Çavê min ser serê min re hatê. Destpêkê de ez dixwazim piçekî mamoste binasim, hinekê behsa xwe ji me re bike li ku hatî dinê, li ku xwendiye, te çi kiriye, piçekî behsa xwe bike û me derbasî xebatên te û berhemên te bibin. Belê, ez ji navçeya Pîran ê Amed û gundê Pirajmonê me hatiye dinyê. Dibistana yeke seretayî min gundê xwe da. Navendî jî me nav Pîranê de û tîcaret lîseya tîcaretî jî vir bi qedan. Pişt re 78 ez çûm Enstîtuya Buca yê Îzmîrê de me wî derê beşa Fransî qedand û 25 sal li mamostetî şûnda ez ketim hundir û şûnda jî heta berê wî jî xebata min ji bo zimanê Kurdî hebû û wî derî ji dema ku ez derketim zêdetir ez ji Kurd û Kurdewarî mijûl bûm, nivîsê Kurdî min pêş xist. Saet xweş be mamoste. Pirtûka te ya yekemîn, berhema te ya yekemîn kîjan e? Dikarî ji me re behsa wê bikî? Belê. Vir ve ez daha zazakî bêjim, heqê kurmancî bes. Ez dixwazim hemû bi zazakî bêjî, yan tu bi dilê xwe. Na na min got, min got bira hevalê me kurmanc bizan. Yani wexta ku min binekî tengune û ku kurdikî verdist û min dî êdî zazakî bêtir vî şibe min hînê xwe da xebatonê kirdikî ser vernî di ez hî çerçî dişmişa min va ningî êdî vajûrî wêjeyî çiyar hebî yew ferheng di raştnuştiş me ma ez xwe vîr ker nêerd hêrê hêrê gramer û di gramer raştnuştiş hêrê ferhengê di pêş vatê vêrînan gotinên pêşiya û ê çerên zî her kurmanc van bi weş ma di zî qewl min va em çer nîng nîvîse û vajor wêje aver nîşûno ay semed re min înî binekî zarûrî dî min in xebato ser û binekî xwe betelna û isver ma in kitabî pêr çap kerdî. Ino ferheng zî min va ke yanî yew kurmancî Ya zî yew zaza wa nêvajo ku ez kurmancî yan zî zazakî nêzono. Witiya de in ferheng polî yê yew zazakî kurmancî tirkî, polî yê bîn kurmancî tirkî zazakî, polî peye zî tirkî kurmancî zazakî yo. Ino semed ra hem kurmanc hem zaza hem ay kî asîmîle bî şîn wîtiya de zonî kurdikî bonderî bî, zonê xo bonderî bî. Ino pirtûk zî in ferheng zî ferhengo tewr xişn o, 6500 heb qal tede ya, peyv kurmanc vanî. Inay zî zazakî û tirkî zazakî, zazakî tirkî, tirkî zazakî yo. Ino zî yanî kurmanc van axaftina nav rojê. Qalkerdiş miyan roj ino zî çer ma vaj di zarawey û di zonî witiya de zazakî ververnêno duma kurmancî yo duma tirkî yo tira pey zî franskî yo seba ku ez mamosteyê fransî bîyo ay semed ra inawa di zarawey di zonî zî witiya de estî yani witiya de ti şêrî rez zî Ti şêrî erd hêga zî, ti şêrî koy zî, ti bîrî çemî ver zî û ti bîrî şêrî xeste, nexweşxane zî, qereqol zî çina hewcî kenê ke de esto her di merdim şinê nê ra yew havili bigêro. Nê zî him vatê verînan û him qewlî. Witiya de vateyê yêno tirkî esto, êdî çêko zî vatê verînan zî têne kirdkî yo. Yanî qala verîno esta, qala verîno dima zî mi derheqta qale de hagîdarî daya, in semed ra ina qal yena vatiş. Inî zî a yo. Inî zî ez mi va Pirajmon ra o. Inî zî dîrok û romitey Pirajmon yo. Seba ku a dewe de toyên vatînî ma erebî. Ma turnî erebonî mi sax kerd ke. Witiya de ne erebê heste ne zî çew tuwnê ereban o. Ay semed ra inê zî hewce kerd ke ez şarê xo rê in tewir yew çîd û tarîhî berîn ver rûn wa yî zî bonderî bê. Ino zî hêvîya seserran rojo bîn roman o. Romanê min verîn o. Ez ku ê re pey zî inê ser xo bibetelno. Ino roman zî wexto ke ma kal û pîrê xo eşnawitînî, extîyarê xo eşnawitînî, timî hêvîya yîne yewna roj o ku kurd tede nîfetisîyeno, nîkişîyeno, vêşon nêmoneno, têşon nêmoneno û nêdebeno pey berî zîndan. In tewir yew rojo bîn vatînî. Rojo ke tede nefes gînî, rojo ke tede vêşoney çîn a, rojo ke tede têşoney, kîştiş û merg çîn yo, Nêbermênê, gedey zar zêç bê mar bê pêr nêmoneno, cenî vîya nêmonenê, a serre yew roj mi etya de zî çeher firrê yanî kalikî ma, pî ma, ma û gedey ma witya de nexş kerdî. Inî zî roman o, xebata min a inkayen peyen ina ya. Sewbîna xebatê mi zî est dewam ken ez ku yînî zî biheden şard ma rê zî biheden vayîn ver. Saet xweş mamoste. Pirtûkê te ji kîjan weşanxaneyê derdikevin? Piçekî behsa wî bike ji kerema xwe û piştre jî niha di destê te de çi heye nû, tiştekî nû tu amadekariya çi dikî? Belê. Kitabê mi je je divêjînî. Yew kitabê mi vateyê verîno me der û enstîtû û weqfa koçî. Göç Vakfı û Avrupa Birliği vet. Ayo xo ra yêni vet masrafê yêni ma bê pere milet ra vila kerd. Inke med derê di zî çend hem min vila kenî. Ama ên xebat min bînî pêro di pêro çî divêje JJ divêje. Dest min xebatê est raşt e çer hebî şeş heb dosya inke estê. Yew kar û xebatê dewom. Mesela eyro hinî bonî ki verî herr û kerre ra viraştî ay bon çîn pêro bî ey betunî. La a xebata kay keyon di bî hinî. Verî mesela ma vajî aleti bî, motor çinî bî, citi pey aleti bîn, gayo bînî. A xebata weyray. Cuwe pey muşne kuyaynî, inkey muşne çin û, çira esto bî çer duer tirkî tira vonî. Aye yena xelo çînena, kuwena û teslîm to kenê şuwena. Mi ay karî hem ê teberî hem ê zerredê keyî hem rîşta rîştiş kurmancî vonê teşe çina vonê yanî ayî ay karî ku dew di bî mi ay karî ke kultur serî romitê di kurdo ser ez vinarto. Yew zî seba him dae him zewtî û him qululîkî ma vonê tekerleme tirkî tira von kurmancî zo gotin û Werî kayê êdî kurdo înî mi pêser kerdî. Ez ku yêne kay bihedern belkî ma çap bikerî. Hêna toy mertewalî mi pêser kerdî. Kurmanc ti ra von çêrok. Mi duyes hîris hebî mertewalê newa pêser kerdî yî yî. Yew zî ez duşmşiya fikriya ku ma enê pêrî xîtabî ciwan û extiyaro kên. Gere gede bi. In zo mesele gedî ya. Mi gedo semed zî ver verna ez îke mertewalanî êdî ay kî sey fabl. Ez aye nuseno ku meşti gede bê fablonî kurdo nêmono yî û zî yin ra yew havili bigêro. In tewir xebatî mi estî ez ku biromo la ti zî weş zonî, ti zî yew nuştoxî, nivîskarî. Problemî ma û çapkerdîş perî esto. Çi heyf ke ma di zaf hewa yew debar çin ya. Ay semed ra dest mi de dosyayî estî qedîyay la pere çin ma pê çap bikerî. In tewir xebata romênan de ma veng pere bedilêne. Bi hêvîdar im ku ew ê demekî kurt e ew jî çareser bibe û em ê bikaribin xebatê te yên nû jî bibînin û mala te ava. Ê me gişavan spas û serkeftin.